xwe ye. Lê bi israr ve ev 6 meh ne hemen hemen her roj sebebên ku me bikişînin nav şer hene. Her roj xuruqata dikin, her roj tacîzata dikin, her roj sebebên şer ji me re derdixînin. Bi sîlehên xwe her roj li taxê dixînin, li hêzên ewlekariyê hundir dixînin û ruxmî vê hemû jî her carê me hevalê xwe hişyar kirine, me gotiye kî ev planek e, çunkî em dizanin ev planek e, Türk naxwazin kî ev îtîfaqê yekê Nîsanê ê ku di taxê de hatiye îmzekirin navberî meclîsa taxê û navberî berpirsiyarên Helebê ê hatiye îmzekirin, Türk naxwazin ev îtîfaq pêk were û dîqet bikin her carê li hevrûniştinekî çêdibe, her carê wê bendekî ji vê îtîfaqê pêk were, sebebên şer derdixînin, êrişê xwe ser taxê berdewam dikin.